Hevserokê giştiyê Partiya Demokratîkan Gelan HDP Mithat Sancar li Wanê beşdarî vekirina ofîsa hilbijartinê ya Partiya Keska Çep bû. Ofîsa ku li kolana hunerê vebûyî hejmarek zêderûnişvan beşdar bûn û alên Partiya Nû rakirin. Sancar got ku bajarê Wanê bo têkbirina sîstema li hember nasname, çand û zimanê Kurdî hazir e. Yolda yürüyüşümüz Meşame her ku diçe mezin dibe û bêtir hêztir berdewam dike. Ev meş dê teqes bigihe serkeftinê. Di hilbijartinên 2018 da HDP li tevahiya welat 11 ji sedî deng wergirtibû û 64 parlamenter şandibûn Meclisa Tirkiyê. Sancar got ku armanca wan ew e ku di vê hilbijartinê da 100 parlamenteran bişînin meclisê. Werin em yektiya xwe ew qas mezin bikin ku da ku em bi awayekî herî xurt derbasî parlamentoyê bibin. Me çi got herî kim 100 parlamenter wê biçin vê meclisê û vîna gelan temsîl bikin. Em ê bi çareseriya demokratîk ra aştiyeka mezin bînin. Di hilbijartinên borî da li Wanê ji 8 parlamenteran HDP 5, Partiya Dad û Pêşvebirinê AKP jî 3 parlamenter destxistibûn. Hilbijarên Partiya Keska Çep dibêjin ku ew dê vê carê 8 parlamenteran jî dest bixin. Bu Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu gotina me ev bu milletvekili meddeyne Partiya Kesk inşallah haşt milletvekili Wanê İnşallah me haştan bibeyne ve hap garantine. Ew çi qamara astan gider bixîtin em ê heqa bi xurt bibin em ê rabine ser piyan em tu wextan em partiya xwe bêxweyî nahêlin. Em hestkan azadiyekî bête dunyayê dayê hest zindana ve bitin zulm me nebêt êdî besse yani gelek besse yani. Hêjeyî gotinê ye ku HDP ji ber gefa girtinê bi navê Partiya Keska Çep dê bikeve hilbijartinên Çardê Gulanê. Arif Aslan, Deng Amerika.